Belê temaşevanên hêja niha jî ez ê berê xwe bidim bajarê Qamişlo, mêvandariya birêz Nafi Ebdullah, endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye kiriye. Dem baş birêz Nafi eger em ji nakokiyên ku navbera her du artêşên Amerîkî û Rûsî li Rojavayê Kurdistanê dest pê bikin, sedemên ku ew nakokî derdikevin çi ne? Dem baş. Dem baş. Silav ji te re û ji hemû temaşevanê Ark re. Helbet ev nakokiyê ku derdikevin netîca berjewendiyê her du aliya ye. Belê. Amerîkî berjewendiyê wan ê di Rojhilat û Bakurê Sûrî de cida ne ji berjewendiyê dewleta Rûsî. Amerîka piştî hêlana DAIŞ berî wêna digot digot projê min di Sûriya de ji navbirina DAIŞ a ya di dua nehêlana yan derxistina Îran û hêzên bi ser Îranê ve ne, sisê cîbicîkirina biryara navdewletî 2254 a. Lê piştî nehêlana DAIŞ Ew rûdanê ku çêbûn li Girê Spî û Serê Kaniyê û vekişandina Amerîka dilnerehetîke kete nav miletê me de wexta ev biryara hate standin û her du bajarê hanê jî ji dest çûn. Amerîka ji biryara xwe vegeriha îro roj dibêje ez bîrê neftê û gazê diparêzim di Rojhilatê Furat û Bakurê Sûriya. Lê mebest jê ne ev tenya mebest jê Amerîka dixwazê projê xwe ku di Rojhilata Navîn cîbicî bikê çi li Sûriya bê, çi li Iraqê bê, çi li deverê dî bê ev mebesta wê jî ya. Lê Rûsya Yê wêna mebesta wêna parastina nîzam û parastina berjewendiyê nîzam û vegerana nîzam li va navçeyê haya. Ji ber wilo ev rûdanê hanê derdikevin bi reya me li mentiqê. Belê, birêz Nafe, yanî Rûsya hewl dide xwe bigihîne dergehê Sêmalka. Tiştekî wiha heye yan bi tenê ragihandin e? Eger tiştekî wiha hebe name jê çi ye? Heta aniha tiştekî li ser erdê çênebûwa. Yanî di ser zemînê di praktîkê de tiştek çênebûwa. Bes wek te kerem kir, te amaje pê kir, ragihandin tenê va tişta îsaret. Baş e birêz yanî bi giştî siyaseta Rûsya dê li Rojavayê Kurdistanê wê çi be? Min got Rûsya dixwaze nîzam vegerînê wek berê, wek 2011 a, lê me bi baweriyê me de wê ev bicî newê, ji ber ew karîgerî, ew tesîra Rûsya niha li ser Sûriya bi tevayî nîne, ji ber wicûda Amerîka di mentiqê de û dewletê hevbend Duwel Tehaluf ewna jî heta niha rê nedane Rûsya ku nîzam vegerînê hemû xaka Sûrî. Û yê me em dibêjin wê ev na bi cî newê jî ji ber Rûsya ew quwet ew hêza wê na nîne ku hemberî Amerîka karibê di Sûriya de rabe. Baş e, di vê yekê de me dît ku siyaseta Rûsya dixwaze ku rejîm vegere wek ku te amaje pê kiriye. Amerîka çi dixwaze, ji Kurdan çi dixwaze li Rojavayê Kurdistanê? Wê siyaseta Amerîka li hember Kurdan wê çi be? Di vê lîqaa dawî de ya ku li Stenbolê çêbû di navbêna wefdê şanda Desteya Serokatiyê ya Encûmena Nîştîmanî û Berêz James Jeffrey di wê hevpeyvînê de di wê lîqayê de James Jeffrey tekîd dikir ser yekrêziya mala kurdî û ser yekhelwêstiya kurda. Evna li cem wanê tiştekî giring bû ku kurd yekrêz bin, yekhelwêst bin û herwiha kurd kurdê Sûrî yan jî li Kurdistana Sûrî têkiliyê wanê bi Kurdistana Iraqê de û bi taybetî Bi berêz yan bi serok Nêçîrvan Berzanî re û bi serok Mesûd Berzanî têkiliyê wan ê xurt bin. Evna li cem wan ê yê sereke bûn û her wiha dixwestin ku têkiliyê wan ê bi muarada Iraq muarada Sûrî re jî têkiliyê wan ê hebin û dev ji wa têkiliya dev ji wa hevbendiya bernedin. Belê. Birêz yanî te behsa yekrêziya navmala Kurdî kir. Ew mijar heta niha hatiye temirandin. Yanî tiştekê berçav her du aliyan yan jî xelkên Rojavayê Kurdistanê. nedîtine. Sedem çi ne û rêgir kî ne? Dema baweriyê me de yê rêgir heta niha PYD ye. Ji ber ew ew banga berêz Mezlûm Ebdê ya ku ku ez ê hewldana bikim di navbera her du aliya de wek Encûmena Niştimanî Kurdî û aliyê dî PYD. Ku ez ê hewl bidim ku em karibin yekrêzîkê yan jî yekhelwêstiyê di nav hêzên Kurdî de peyda bikin. Yê me me di wa lîqaatê xwe de yê ku bi Mezlûm Ebdê re me tekîd kir inu sîqet û behwerî divê vegerê. Heger cediyet me dît ji aliyê PYD'ê yê me em amade ne ku em careke dî vegerina mufawedata bi PYD re. Lê heger ne cedî bê, nikaribê wê geş û hewayê peyda bike, ew menaxatê ku me dixwestin wek serbest Kirina karê siyasî, mesîrê hevalê me yê girtî di zîndana de, mekatibê me ne, hevalê me yê ku sergon kirin avêtina aliyê wî alî, cerîda me bû, yanî gelek karê me qedexe kiribûn. Me got heke ev menaxa peyda bûn, ev na dibê cediyetek sîqetê divegerîne ku em karibin li ser mêzekê, li ser tawlekê li hevdu rûnin, Em hîwarê bikin ji bo xatirê yekrêziya nav mala Kurd. Baş e birêz, mijara mijara revandiyan, mijara girtiyan heta niha tiştekî nû derketiye? Ew beyana ku ji qesre de derket, taban ême me li ser wê najî me tîbîniyê xwe gotin. Me got ew beyan gerek e berî derkevê li Encûmena Niştîmanî Kurdî Pê re hevdîtinek kiribana, gotibana em gihane va encama berî em vê beyanê, vê daxuyanê derxine ser ragihandinê. Wê çaxê me yê karibane bi hevdu re bigihine sîxetekê ku çawa em karibin vê beyana hanê, vê daxuyanê hanê derxine ser ragihandinê. Lê mixabin ecele kirin wa derxist bêyî Encûmena Niştîmanî Kurdî. Ji ber wilo me dît tiştekî debabî, tiştekî ne zelal heye di hundir wê Wê beyanê de gelek tişt, gelek xal hebûn ser mesîrê ve hevalê me yê girtî ne zelal bûn û kiribûna me yanî weke in û şopandina li dûv va girtiyan tiştekî exlaqî ye, meselek exlaqî ye. Yê me me got meselek siyasî ye ji ber ku ev hevalê me yê hatine girtin siyasî bûn ne ne cerîmek cerîmek kirine heta yan tiştê Ne di rêzê de kirine heta hatine kirin. Tiştê siyasî hene li dû vanê de ji ber siyasetê û ji ber ku siyasî bûn binçav bûn û winda bûn. Ji ber wilo me dî ew beyan ew daxuyana daxuyaniya derketî têrê nake ku em îro roj bêjin bê wela em karin li hev dû rûnin. Yanî ji aliyê dî tê xwestin ku bêhtir cediyet û sîqetê vegerê. Yanî ew tê wê watayê ku eger heye Ew destpêşxerî bi ser nekeve, wekû rekeftinên Hewlêr yek û Hewlêr du û Duhok bibe. Ji xwe ya me pê ew e, em dixwazin destpêkê de sîqet û behweriyê vegerînin û ceddî bin terefê dî li ser vê destpêşxeriyê ji bo xatirê wek Hewlêr yek û Hewlêr du do û Duhok car dî em nekevine wa astengiyê ku ketine pêşiya me de di wa rêkeftinê dî de. Em dixwazin vê carê em rêkeftinekê çêkin ew rêkeftina hanê dîsa li Kurdistanê di bin çavdêriya Serok Berzanî de bê û daminekî navdewletî hebê ew ê baştir bê û ew ê bêhtir encam bidê û heger nebû jî em vegerin îtîfaqîkê ji wanê em deynin ser tawlê û em ser esasê îtîfaqîkê ji wa rêkeftinekê ji wayê ku berê çêbûbû li Kurdistanê em ser esasê wê ava bikin. Wê dîsa cema kêşe nebe û muşkilet. Belê. Birêz pirseke giştî, çarenivîsa Rojavayê Kurdistanê wê çi be? Tevî ku xelk gelek dilgiran in. Yanî metirsiya dubara careke din operasyonê leşkerî dest pê bike. Çarenivîs yanî Rojavayê Kurdistanê wê çi be? Wellahî çarenivîs heta niha tiştekî zelal tune ye. Yanî destêwerdanek mezin di nava Sûrî de tê kirin bi şiklekî giştî û bi taybetî deverê Kurdî de. Yanî pêşeş hêzên navdewletî û herêmî îro di herêmê de ne û di Sûriya de ne. Yani Amerîka, Rûsya, Îran, Tirkiya û her wiha ev hêzên bi ser wa ve. Metirsîkê çêdike ser pêşeroja deverê. Lê em dîsa geşbîn in, em mutefail in. Ku ew rêkeftinê navdewletî sibî cîbicî bibin, yanî wek 22, 54 û Cinêv ewna wexta bi cî hatin, em bêjin kêşa kurdî wê çareser bibê di nav çareserkirina 22, 54 wa de. Ya dî em dibêjin wê nemênê heta hetayê ev wed'ê hanê illa çareseriyeke çêbibê, lê ev çareseriya divê em jê re amade bin. Yanî ew ke me amaje pê kir mala kurdî em yekrêz bikin û helwêsta kurdî yek bê, em karibin bi biryarek siyasî qeraratê xwe bidin û ya dî em hêzên kurdî em bi tevayî li ser li ser helwêsta kurdî yek bin. Yanî wexta em herin Cinêv em yek helwêst bin, em herine Şamê em yek helwêst bin, em herine Amerîka em yek helwêst bin, herine Rûsya yek helwêst. Yanî helwêsta kurdî daxwazê me. Yanî weke îro em em dibêjin em dê mafê me di destûra Sûriyê de dê bê çespandin. Ew daxwaza hemiyan e lê mekanîzm heta niha çawanî nexuya ye. Mekanîzm wê çawa be yanî eger Kurd bi yek bin, yek helwêst bin, bi hev re herin Cinêvê ew daxwaza hemiyan e lê heta niha mekanîzm tune ye. Belê, ji xwe em ser wê kar dikin, em mekanîzmê peyda bikin. Lê mixabin aliyê dî heta niha di ber berjewendiyê xwe yek alî de kar dike. Wexta dikeve metirsiyê û tengayiyê de ban dike bi yek helwêstê û bi yek rêziyê. Wexta dikeve ferehiyê de piştguh dike. Weke çawa ew îtîfaqiyatê dî ew rêkeftinê dî piştguh kirin. Lê me em dibêjin heger ew terefê dî ceddî bê, mekanîzm gelkî rehet e ku em karibin bi hevdû re tiştekî ava bikin, sibî ew herine cihekî doza mafê miletê Kurd bikin, yê me em piştrast bin, em jî çûne cihekî em doz bikin ew piştrast bin û bi tevayî em Kurd helwêsta me yek bê. Belê. Birêz Nafê Abdallah, endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye, gelek spas ji bo beşdarbûna te.